Vekirina pîşangeha delîvên kar li vir li Silicon Valley tiştekî rûtîne. Pêncî kûçber û penaberên nû yên ji regez ji welatên weke Rusya, Îran û Erîtreyan li delîva kar digerin. Xalid Türkmanî ji Sûriyeyê wî bawername bi zanista kompyûterê heye. Ew ev ne heyve li San Franciscoyê. Wî karên bes ku pê bijî kirine saet bi $10. Dema dibînî kesekî li vê derê hatî dinê bo heman kariyê her saetê $5 werdigire, ev dilêşiyeke gelek mezin e. Bes ji bo min kar her kar e. Türkmaniyek û penabera ew biriya bernamên Upwardly Global kar dike. Rêxistnak û penaber û kûçberan fêr dike kanê çawan li Amerîka şûlî dîv pîşeya xwe bibînin. Ew li ser şêwazê networka Emerîkî fêr bûye û niha rêveberê projeya IT ye. Emanuel İman weke gelekên dinyê ji bo Upwardly Global kar dike dibêje Li vêrê li Amerîka tu çavarê yekser çavên te bi yekê bikevin. Dema tu wî dibînî, divê bi germî destê wê bihejînî. Ev yek baweriye peyda dike. İman kesekî nêciriye dibêje kesên penaber yên li karî digerin divê fêrî şêwazekî nû yê axiftinê bibin. Ew dibêjin tîmakarî, grûp, kompanî û rêxistin. Li Amerîka cudahiya gelek heye. Ew dibêjin min ev kir. Ivan Vislav kûçberekî Rûs e ew çaverê bû ku karekê teknîkî bi sanahî bibîne. Dema ku berî 6 mehan hatiye Silicon Valley. Em rêveberiyeke berhemînanê ya profesyonal û karê şîrovekariya dwarê IT de dikin. Ji ber wê yekê em hatin San Francisco û Silicon Valley. Vislav hewl dide biriya Yelp û TaskRabbit û yên dî wî plan kiriye biriya networkê û pîşangehên dîtina derfeta karî berdewam bibe. Ji bo Vislav destberdana ji karî nemimkin e heta ku ew karekî dibîne.